Em ê ji bûyera Duhokê dest pê bikin bînerên hêja du hevwelatiyan ku di dora benzînê li Duhokê di bûyereke niştecihbûnê de canê xwe ji dest dan û du kesên din jî birîndar bûn. Hevkarê me Nasir Elî li Duhokê li gel me ye. Nasir dema te xweş be hûrguliyên vê bûyerê ji me re bibêje. Em li ser rêka di navbeyna Duhok û Mosil de ne ku li nêzîkî Cembor panzînxaneyek li vêrê heye panzîna em bêjin ya 450 dînarî ewa ku li Mîsil weke hise tête dabeşkirin. Et hemî rojên ku tête dabeşkirin de li vêrê sira tête girtin. Şevê dî rûydanek gelek nexweş bo xelkê Duhokê û dîsa ewên ku guh lê bûyî çêbûye. Di nava vê rûydanê de weke zanyariyê tu heta nûke dest mekeftî du kesa canê xwe ji dest daye ku dîsan jî jineka dî yan jî kesekî dî nûke rewşa wê xirab e êke dî jî di xestê de ku çar kes in du birîndar du kesa jî canê xwe ji dest daye. Ew rûydan dirist li vêrê çêbûye rêka hatin ji Mîsil bo bêjin Feyîdiyê Dûmîz çêbûye êkî ji wan xudanê wê panzînxanê çunke her kevîte ber dergehê panzînxanê ew rûydan Kak Mihemed gel min da. Kak Mihemed dem baş. Ew sîstemê dabeşkirinê vêrê çawa ye rûydan çawa çêbûbû? Vêrê sîstemê bitaqa karbonî ye ya panzîna 450 dînarî. Ev wez'ê panzîna xerab ê çêbî di eqlîmê de. Li vêrê xelkê me zûtirîn wexti têtin. Dorê saet nehê wê ve dehê wê ve şevê Ratwestin tabor dirêj dibitin, sirayek dirêj çêdibit, xelkek siyê şevê têtin. Rawestayê bîn ev hadîse berî. Li bêrê bû bizabit belê. Ne, 20 metre dûrî medxelê mehetê de. Belê. 20 metre, 25 metre dûrî medxelê metê de. Seyare ji vî la. Seyare ji alê Mîsilvê têtin, direngî şevê ye. Mixabinî ve. Hadîseyeka çêbî dua giyanê xwe ji dest day. Wek zanîn ez saet heft kêm bîstê geştime cihê mehetê. Ekser hatime ser cihê hadîsê qerebalixiyek hebî. Min wisa zanî ku dua ji giyanê xwe ji dest dayî. Xwedê wan efî kitin. Êk jî halê wî gelek nexweş e û behsê jinkekê jî dikin afretekê wez'ê wê jî gelek te'ban e. Û hadîse yanî wella niza çawa çêbûye. Ez zanim alema rawestayê ser ketafî û seyare ji wê vê hatî. Û ev e her yanî dabeşkirinê de ji kengî were wisa sira şevê çêdibît berî dabeşkirinê? Çêdibit exlebe ev e nîzîkî. Fetreyek dirêj e. Ev haleta sira dirêj bîn li vêrê bi şev çêdibitin heta roja seharê em ditin sîstemê me saet heftê vedibitin. Heft û pêncê, heft û dehê em teşxîl dikin sîstemê û xelkê daxilî jorê dikin û tecîz dikin ser 40 lîtra bitaqa weqûdiye karbon e. Belê. Ser 450 dinar. Belê. Seyarêt ku tên saet çend mesela heştê şevê ye, nehe, dehe, 11, berê spêdê ye çi wext sirayet kirin dê? Muteferiqe ye seyda. Têtin ema ji nehê pê ve aleme qest dikitin. Têt ratwestin. Ji vêrê pê ve ratwestin heta ku carna pişt girî dikevit. Sira vê miheteyê. Zêde zêde. Zor zor spas. Te çi gulê bûbû yanî ew kesê tatî seredana vêrê kirî çi digot çawa behsê wî danê dikir? Ez xwe teqrîben saet şeş ez geştime vêrê. Ez geştime vêrê heresî got hadîsê li ber dergehê çêbû. Ez hatim misekire cihê hadîsê cihê rîdanê. Ez hatim misekirê du siyare sê siyare li vêrê kes lê nebû xwe dan. Telefonê te jî li def me bûn. Piştî hingê mirora hatî telefonê te û siyarê te û hemî tiştê te yê digel xwe birî û yê çûyîne ve. Yanî ew seyara hatî êk bûye li sê seyara da. Êk bûye û jinkekê digel bûye û biçîkek. Erê û li sê seyarê dî da. Û li sê seyara de. Li çar siyara da bû. Çar siyara da bû bes evê siyara destpêkê çilê nehat bes evê duê evê evê duê giyanê xwe yê ji dest day û evê dîv da jî her giyanê xwe yê ji dest day. Diyar bû ev di seyarê de bûne û an jî di sira penzînê de bûn? Ne, ne di seyarê de bûn, rînûş bûne xwarê ser şarê. Belê, belê. Belê, belê. Zor zor spas. Ser çawa bira. Gela xêra te. Belê, Rûdan ew kesê ku canê xwe ji dest day êk şiwa ku Zuhêr Silêman Kuremarkî ye, êka nê mala xwe ye. Her dîsa jî em bêjîn ev e ew yanî panzîxan nebûye ku wisa derbazî nava panzîxanê dibin lê nûke çonke ew hesa ku bo ev rûke hatiye destnîşankirin beriya 20 deqa bi dîmayîk hatiye lewra jî hîç seyarek nemaye sirayê de bes yanî her kesê ku li vêrê sira digirî saet heft dest pê diket heta ku têne vêrê li vêrê tête. Yanî dest dabeşkirinê tête kirin heta vî wextî. Ew kesê ku canê xwe ji dest day yanî kişwa pila rayît heye ku weke bijîn xelkê Duhokê ya kinciyê Duhokê ye şeş zarok hene ê kanê mala xwe biwe weke kes. Yanî rûdanek dîsa keseka kesekî dijî canê xwe ji dest daye ev du kes e. Duyên din jî birîndar in. Êk ji wan a rewşa wî xirab e nû ket nava în'aşê de ye. Kesê dî rewşa wî baş e jinek e ku digel wî şofêre dibe. Ev e hemî yanî ev rûdane li ser rêka Duhok Neynawa Mûsil çêbûye û dîsa jî êk ji wan rûdanê dil êş e ku çend rojek e Weke bêjin Duhok qeyrana panzînê re derbas bît xelk ji neçarî malê dixwe têlît, halê xwe têlît, seyarê dixwe têlin danne ser cada tên rawistin wêrê de ev rewşe we kiriye weko ev rûke ev karesate jê çêbû.